Merhaba hevalino hûn qenala min re bi xêr hatin. Em îro bi hev re wêneyekî bi boyaxa zeytê çêkin. Ez vî wêneyê ji bo ku boyax zû ziwa bibe şûna tuvalê li ser kaxizê li gorî boyaxê çêkim. Piştî eskîzê em wêneyê xwe re dest pê bikin. Ewilî em bi rengên ku di wêneyê de bi kar bînin derxînin. Min rengên wek şîn, porteqalî, zer, sor û spî derxist û wan bi kar bînim. Dûv re li ser kaxizê em astar biavêjin. Renga ku ji bo astarê bi kar bînim divê bi terebentînê vekin û li ser kaxizê belav bikin. Piştî astar avêtinê jî em bi boyaxkirin alî çavê dest pê bikin, dûv re hêdî hêdî hemû beşên wêneyê jî biqedînin. Li gel boyaxkirina wêneyê ji aliyek din ve jî dixwazim behsa çîroka vî wêneyê bikim. Rastî jî çîrokekî li gorî min xweş û bi wate ye. Navê wî wêneyê jî Keça Kafroş e. Her wiha wek Mona Lîzayê Kurdan jî tê nasîn. Ev çîrok bi taybetî li Rojhilat û li Îranê derbas dibe. Di salên 1920an de Malbateke Kurd koçberê herêma Koyayê ku nêzî Hewlêr û Erbîlê ye bi cîh dibin. Keça Kafroş jî keça wan e ku navê wî ya rastî Xetîca ye. Bedewbûna Xetîca li herêmê bûye nav û deng. Û ji ber ku navê wî ya rastî gelek kes nizanin jê re dibêjin Keça Kafroş. Dikana bavê wî ya kayî heye, bav û birayê wî li dikanê dixebitin, keça Kafroş jî her nîvro ji wan re xwarinê dibe. Her wiha di wan salan de li herêmê şerekî mezin heye û herêm di bin dagirkeriya Brîtanyayê de ye. Loma li gelek dever bi leşker û subayên Brîtanyayê ve dorpêç kiriye. Rojek rojan keçek avroj dîsa ji bo xwarinê bibe dikana bavê xwe ji mal dertê. Li rê subayekî îngilîzî vî keçê dibîne û çawa ku dît dil dikeve. Çi dike çi nake evîna keça kafroj ji hişê wî dernakeve. Di dawiya dawîn de biryar dide ku dixwaze bi vî keçê re bizewice. Bi şandeyekî rûspiyan ve diçe xwazginiyê. Bavê keçê naxwaze keça xwe bide îngilîzekê û ji keça xwe re jî dipirse. Keça kafroşî naxwaze pê re bizewice. Bi vî yekê subay bi dilşikestî vedigere. Lê subay ji di evîna xwe de bi israr e û çavê xwe reş dike. Biryar dide ku keça kafroşê birevîne. Bi vî yekê plana xwe çêdike û leşkerên xwe re talîmat dide. Subaya Îngilîz keçikê direvîne û diçin Îngilîstanê. Bavê keçikê li her derê keça xwe digere, lê çi dike çi nake jê tu agahî nikare bigire. Bi vî yekê sal derbas dibin û ji rojek rojan wenesazekî Îngilîz bi weneyekê tê dikana bavê keça kafroş. Jê re dibêje subaya Îngilîz bi keça te re zewiciye û kêfxweş e. Ji bo ku kêfxweşî û jiyana wî Bi de nîşandan subaya Îngilîz bi talîmatê ev weneyê daye çêkirin. Bavê keçikê matmayî dimîne û bi lezgînî weneyê vedike. Bav li ser weneya keça xwe rondikan ji çavan dibarîne û li cihê xwe ji xesreta keça xwe bi saetan dilorîne. Piştre êdî ew wene ji aliyê gelek wenesazên din jî tê çêkirin û wisa belav dibe. Her wiha li ser xalîçe û diwaran jî tê nexşkirin. Belê, çîroka weneya me jî wiha bû. Em niha vegerin li ser weneya xwe û me piraniya weneyê çêkiriye î dem derbasê detayên por û kincê jî bibin. Rastî ew wene gelek detay dixwaze lê ji ber kêm wextê em hemû detayan nikarin çêbikin yan nikarim bi ser zêde bikim lê hûn bi detayan çêbikin wî weneyê we xweştir bibe. Niha jî em ber bi dawiya wêneyê hatin. Niha tenê rengê paş ma û vî jî xilas bikin piştre wêne jî diqedê. Û wêneya me xilas bû. Heke we vîdeoyê ecibandibe hûn dikarin kanala min re bibin abone û ji niha ve dem xweş were.